Navê min Şêro Mihemed Şero e. Ez berpirsyarê mintiqa Dêrikê me. Di serî de ez bi xêrhatina ragihandina me ya giştî dikim û xas taybet a Ronahî. Niha wek midîr mintiqayê vê dê erkê ku dikevine ser milê me de, daxwazên miletê ku dikevine ser milê me de. Ez hêvîdar im ku em karibin ew barê ku va hevalateyê me em wî barî rakin. Tiştên li pêşiya me gelek tiştên herî pêwîst hene. Xizmetkariya gel xizmetkariyeke herî zor di pêşiya me de heye. Yek jê divê ku em vî miletên me yên ku di reşê de me bi çend sal in ku em karibin di rêya parêzgehên xwe re wanekê re em daxwaz bikin ku kehrebê me û avê me û nanê me û cadê me û hemû tiştên me yê pêwîstên di hundirê Dêrikê de û bajar û derdorê Dêrikê de em karibin wanekê pêk bînin. Niha ev îro em hatina bûne qeymeqamê Dêrikê yan jî bi erebî em bûne mudîr mentiqayê Dêrikê. Hevalê min jî hevalê Xalid mudîrê nehiya Çerexê ya. Em wek rêveberên ku hatine vê dê em nehatine rêveberî ku bo Dêrikê tenê bê. Zaten dê Dêrik heya û Çelexe heya û Ceza heya, Tirkocir heya. Gerekî em ferq û cudahiyê nexine tê de, em di nava gelê xwe yê wir de jî em karibin gav nebavêjin. Em êş û azarê gelê me yê Tirkocir û Ceza jî bibînin. Di nav netewa Ereb de jî gerekî em bêhtirî xwe em di aliyê aramiyê te de çêbikin. Ji ber niha em di Sûriyeke nû de jiyan dikin, Sûriyeke ku em karibin bikin Sûriyeke demokratîk ku mafê hemû gelan, mafên hemû beşên di civakê de tê de hebe, Sûriyeke wekhev, yekgirtî ku em karibin tev de tê de jiyan bikin. Di nav wê de mafên gelê Kurd jî were parastin, nav hemû mikewînatên diyên di hundirê mentiqê de ku mafê wan yekê jî were parastin. Wek erkekî li ser milê me em karibin Bi milê gelê xwe bidine fêhmkirin jî yanî ew niha milet hemû jî di matmayî dimêne dibê ev demce û ev za çi ye û ev çi rengî ye ev helandina. Bila gelê me jî bi wî rengî nefikirê, bila bibînê ku qaymeqamên Dêrikê bû bûwe Kurd ê ê Qamişlo bûwe Kurd û parêzgeh jî Kurd e. Di nav wa de jî gelên Ereb û gelê Siryan û gelên Mesîhî ev na jî tê de. Tê manekê dê xwe ku ino em karibin di Sûriya nû de jiyaneke hevbeş derbas bikin, bê ferq û cudahî em bêjin ev Kurd e û ev Ereb e û ev Mesîhî ye û ev Siryanî ye. Gerekî her kes di nasnama xwe de hij nasnama xwe bike. Weke yekî Kurd jî ez pir hij nasnama xwe dikim û serê min pir bilind e ku ez însanekî Kurd im ku ez karim xizmetkariyê di ber gelê xwe de jî bikim. Ema ne tê wê manê ku ez ber vê civaka dî de xizmetkariyê nakim û ez hij wê civaka dî jî nakim. Ji bo wilo Bila miletê me di wê baweriyê de bê niha em îde ne di dem cim di demca gotê de çê dibê gelek dibê dihele hin bila bî rengî gelê me nefikir em şirîkê dewleta Sûriyeya nûjen in ji jêr heta bigihê jor gelek tişt hene heta wek niha nehatine cî negirtine em hêvîdar in ku ev menatiqên me niha ku ne destê me de ne jî ku ew vegerine destê me ew kesên niha weke serê kaniyê û anekê ev Ên heta wek niha dewleta Tirkî ew ne hêvîdar in ku ev na jî jê bikişin wek wek mentiqa ku îde mudîr mentiqê wê jî kar bê di mentiqê de azad miletê me kar bê tev bigire di hemî muhafazê de. Ev di demcê de gerekî kes nefikirê wela em ê me ne di sînorê Dêrikê de yan sînorê Qamişlo tê de em nema karin derkevin wê ne bî rengî bê demê rojê gotên wê rojê xweşî bin rojê şahî bin rojê azadiyê bin. Me 13 14 hezar şehîd dan, em bejna xwe ber hemiya ditewênin, em ê li pey keda şehîdê xwe bin, em ê li pey fikr û ramanê xwe bin, em ê li pey soza wa şehîda dayî, em ê li pey soza wan nebin heta em bigihine azadiyê.